Eve Camia Nûriya mezin e ku dikevîte Mûsila kevin di sala 2014 de di gotara nivêja Eyniyê de berpirsê Dewleta Îslamî Ebû Bekirê Bexdadî di gotara nivêja Eyniyê de ragihandina Dewleta Îslamî li Iraqê û Şamê da. Li wî demî çendîn kesan bey'eta wî kir ku bibîte emîrê Dewleta Îslamî. Belê niha û piştî berbelavbûna hewalê kuştina Ebû Bekirê Bexdadî bûye cihê dilxweşiya hawlatiyên Mûsilê û wesa diyar dikin li serdemê çekdarên DAIŞ gelek zulm û te'da ewan dît lewma xweziyar in ku Ebû Bekirê Bexdadî û tevaya serkirdên çekdarên DAIŞ bihêne kuştin û girtin. Bi Xwedê ez û umeta Îslamî hemî kêfxweş in. Hemî xelk kêfxweş e. Ev tola şehîdan e. Wan serê xalê bavê min birî. Birayê min bi hawneka wan hate kuştin. Îca çawa kêfxweş nebim? Îro keyfeka mezin e ji bo hemî Iraqiyan. Her wesa hawlatiyên Mûsilê wesa diyar dikin ku piştî kuştina Ebû Bekirê Bexdadî berpirsê rêkxistina Dewleta Îslamî, DAIŞ, bîte sedema berbelavbûna êmnahiyê li tevaya deverdariyên Iraqê û Sûriyê. Wellahî ferhan. Xwedê ez keyfxweş im, ew tawanbar bû, ewî hemî Iraqî kuştin, em ji nav birîn, nûke tiştek me nemaye, agir berda mal û halê me. Me kesekî şerîf yê Iraqî divêtin bihêtin hukmî li vî welatî biket û kesekî şîrhelal bit. Camia li pişt min diyar Camia Nûriya Mezin e ku li sala 2014 de Ebû Bekirê Bexdadî ragihandina Dewleta Îslamî di gotara nivêja Eyniyê de ragihand. Û niha û piştî kuştina Ebû Bekirê Bexdadî pisyar vêrê dihête kirin, aya piştî kuştina berpirsê rêkxistina Dewleta Îslamî dê bîte sedema wê çendê ku çekdarên DAIŞ bi kotayî bên li Iraqê û Sûriyê yan ne? Kawa Umer Dengê Emrîka, Mosil.